Pêngav bi Pêngav Hesen Hüseyin Deniz Şanîdar şikefteke li başûrê Kurdistanê li herêma Bradostê ya ku salên 1905 şistî hat kişkefteke û kolandin. Li vê derê bermayiyên berî niha bi 65 hezar salan ên mirovên Neandertal ku wek destpêka mirovbûnê tê nasîn hat dîtin. Neandertal bi hev re jiyane, bi hev re danûstandinan kirine, birû bawerî, parvekirine û ji bermayînên kulîlk polenan tê fêmkirin ku hest, raman bi pêş de birine û karûbarên hevparkirine. Piştre 100 sal û hezar sal derbas dibûn û Neandertal cihê xwe ji Homo Sapiens re dihêlin. Arkeolog bi pêşopa Homo Sapiensan dikevin û wan jî dîsa li Kurdistanê li kêleka çemê Şanîdar, Jermo, zawiyê li herêma Bradost û Silêmanî, li Bakurê Kurdistanê jî li Girê Mirazan, li Erxeniyê, li Heranê û li gelek deverên din ên navbera Dîcle û Firatê û ji rêzeçiyayên Zagrosan heta Torosan dibînin ku awayeke heta berî zayînê bi 12 hezar salan didome. Homo Sapiens di van salan de êdî li Kurdistanê neştecih dibe. Çand, huner, wêje û bîr û baweriyê bi pêş de dibe û bi dîtina nivîsê ya li jêra Mezopotamyayê deriyekê nû li ber mirovayê ve dike. Piştre şaristanî bi bajarvanî, dewlet, artêş, binêsazî û avasaziyê dest pê kir. Bajardewletên wek Ûr, Uruk, Sümer, Akkad, Babil, Asûr, Med, Pers û Roma derketin holê. Şaristanî bi pêşket. Sazûmana koledarî û bûyera bîr û baweriyên olî û ramana demokrasî û azadiyê bi pêşket. Dîsa jaliyê dîroknas û arkeologan ve tê dîtin ku Kurdistan dilê van pêşketinan e. Ji van pêşketinan em çi fêm dikin? Mirovên îro em wek Kurd bi nav dikin ne kemî 65 hezar salin ser vê axê jiyane. Van mirovan bi hev re jiyan ava kirine. Bi hev re keniyane, bi hev re giriyane, bi hev re çûnenê çîrê, bi hev re erd kolane û çandinî kirine, bi hev re xwedawend afirandine û baweriya xwe pêkanîne, bi hev re şer û aştîkirine, bi hev re şîn û şahî jiyane, bi hev re alavên jiyanê afirandine û bikaranîne, bi hev re raman, ziman, wêje bi pêş de birine û bi hev re bûne xwediyê çand û dîrokeke hevbeş û hunereke bêhempa. Kurd mirovên li ser vê axê ne. Di van 65 hezar salan de Kurd ji roja dapîr û bapîrên wan ên Neandertal ketine şikefta Şanîdar heta îro li ser heman axê jiyane. Kurd ne ji ciyekê din hatine ser axa Kurdistanê, ne zimanek û peyvên wê zimanê ji deverên din dizîne, ne jî ji nav milletên din zarokanîne û veguhertine. Kurd orjînal mirovên li ser vê axê ne. Ku bi guherîn û veguherîna 65 hezar salan bi zimanê xwe yê dewlemend, bi çanda xwe yê dergûşa mirovayiyê heta rojeme hatine. Ji bo wê Kurd mirovnê şareza, dîrokî, neteweke hevgirtî yê xwediyê çand, dîrok, erdnîgarî, aborî, raman, ziman, huner û hestên hevbeş ên 65 hezar salin. Li rûyê dîrokê mînaka wê tune. Gava ku gel, qewm û milletên din netewbûna xwe hîn piştî zayînê bi 1000-2000 sal didin dest pêkirin û pêk tînin, Kurd jî dîrokê ve bi hezaran salan vir ve dov û bingehên netewbûnê bixweretînin. Li ser rûyê cîhanê neteweke din ê xwediyê dîrokeke wisa dewlemend û rihên xwe berdide ku raya dîrokê tune ye. Ji bo wê divê Kurd bixwe bi dîrok, çand, ziman, huner, erdnîgarî û hebûna xwe serbilind, bixwe bawer û serfiraz bin. Herçendê di 100 salên dawî de jaliyê sermayedarî, emperyalizm, kolonyalizm û desthilatdariyên cîhanî û herêmî ve hebûna Kurdan hatibe înkar kirin û hemû mafên wan hatibin xwarin jî ev yek nikare rastiya dîroka Kurdan li Kurdistanê hatiye jiyîn bi veşêre û înkar bike. Ger îro şaristanî gihîştibe asta bikaranîna hişê dijîtal, deyindarê Neandertalên dapîr û bapîrên Kurdanin ku di şikefta Şanîdarê de kulîlk dane destê hev. Rastiya Kurdan 65 hezar salin heye. Divê mirov bi vê rastiyê li bûyera tegiyên hebûn û înkara Kurdan binêre. İnkarkirina hebûna Kurdan ev 102 salin dest pê kiriye, lê rastiya hebûna Kurdan ev 65 hezar salin heye. Kurd îro hewl didin vê rastiya 65 hezar salî bixin şûna înkara 102 salan. İnkar ew çendî dijwar û dilşewat e ku li hember kombûna çanda 65 hezar salan wek agirê bigire zeviya genimê serî dilê diçe. Ger rehên çand û zimanê Kurdî dirê jî kuraya dîrokê nebûya, niha li holê ne Kurd, ne Kurdî, ne jî Kurdistan dima. Lê tevî agirê asîmilasyonê, tevî kuştin, girtin, qirkirin û înkar û îmhayê Kurd
Kurdî, Kurdistan li ser xwe ne û weke rojê her sibeh derdikeve. Divan 102 salan de Kurdan bi her awayî li ber xwe da. Berxwedaneke bêhempa li giştiya Kurdistanê bi pêş ket, çi bi şer, çi bi hest û raman, Kurd têk neçûn. Zindîman û niha gihîştin asta ku ji Tirk, Ereb û Farizan re bibêjin, binêre ez heme wek dava rojê dibiriqim, min bibîne û bipejirîne. Birêz Ocalan jî vê rastiyê di hevdîtina xwe ya dawî de bi vî awayî derdixe pêş û dibêje divê hebûna Kurdan bi hemû aliyên xwe ji aliyê zagona komarê ve were pejirandin. Wateya vê dawî lê anîna polîtîkaya înkarê û pejirandina hebûna Kurdan e. Gava komara Tirkiyê Kurdan wek hebûnekê bipejirîne, ew ê bibe pêngava yekemîn a bi dawî lê anîna siyaset û pêkanîna înkar û îmhaya 102 salan. Heta dewlet hebûnekê nepejirîne, mirov nikare li ser dayîna mafên wê jî biaxive. Piştî pejirandina hebûna Kurd, êdî pêngava duyemîn a dayîna mafên vê hebûna wê werin holê. Piştre di pêngava seyemîn de jî bi karanîna van mafan û di pêngava çaran de bi cihkirin û berfirehkirina van gavan wê were rojevê. Kurd wisa pêngav bi pêngav wê rastiya xwe ya 65 hezar salan a neteweke qedîm û dewlemend bixin şûna înkar û îmhaya 102 salan û dagirkeriya bi vî awayî wê xwe bigînin maf û rûmeta xwe.